Zîwer dema te xweş be. Agahiyên zêdetir di derbarê destpêkê em cejna Newrozê li te pîroz dikin lê em dixwazin tu wê yekê ji me ragihîne. Asta belavkirina alîkariya niha gihaştiye kîjan deveran herwiha tê payîn kengî xelas bibe? Rast dema xweş bê Newroza cîhanê li gelê Kurdê pîroz bê. Rastî me gelek dixwest ku em ev qada ku niha kar lê tê meşandin qerebalixekî mezin lê heye lê ji ber zeîfiya înternetê em mecbûr dibin ji vê koşkê tevl û televîzyonê bibin gelek dîmen digirt da bibin gundê xwe ji gundiya jî belav bikin. Lê mixabin incex em di riya kişandina dîmena re em bi vî rengî bi we re bi parve dikin. Weşanê xwe yê zindî jî em mecbûr in ji vir bikin ji ber internet gelekî zeîf e. Niha di vê keliyê de em bêjin prosesa belavkirina van alîkariya dewam dike û ji her em bêjin li gundewarê Cebilê, li gundewarê Latqiyê her wisa Qirdaha Ev hatina vexwendin nûnerên gel û li ser esasê datayên ku hatine komkirin berê ew kesên ku gundê wan hatine xirakirin şewitandin û bûne qurbaniyên van rojê dawî yên têkçûyîna rewşa ewlehiyê. Evana niha îro hatine vexwendin ji bo para xwe ji van alîkariya wergirin û jimarek baş ji wanakê jî hat. Pir balkêş bû îro serdanekî ji li ser navê Meclisa Meclisa Îslamî ya Elewiyan li Lazqiyê hata vêdirê û ev şande jê pênc kesa pêk hat ew jî Şêx Hekîm Nasir cîgirê Serokê Meclisa Îslamî Elewî Şêx Ramiz Hesen ew jî cîgirê Serokê Meclisa Îslamî Elewî Fîras Neqşbendê Meclisa Îslamî Elewî û Eymen Zêdo ew jî endamê endamê Meclisa Îslamî ye. Li vir dema ev şanda giha di piştî silavdayînê gotin em dixwazin telefon vekin ku Şêx Doktor Durêd Qadir Emîn Sirê Emîndarê Giştî yê Meclisa Îslamî Elewî Di riya telefonê re dixwaze ku silavek bide we. Di vê silavê de di destpêkê de şêx piştî gotina silavê yekser derbasî pîrozbahiya Newrozê kir û Newroz li gelê Kurd û li cîhanê pîroz kir û di derbarê Newrozê de weke rojeke azadiyê, rojekî biratiya gela û rojekî ji bo em bêjin azadiyê nirxandinekî di wê derbarê de kir û tekezî li ser wê yekê kir ku ev hatina we wateyekî cuda didê me ji bo vê Newrozê ku hûn di nav me de ne. Bi rengekî pir berfereh nirxandinekî xweş kir û di heman demê de jî ez dixwazim bêjim ku îşev wê li vî cihê ku em lê ne li gundê Serêkaniyê li Ceblê Wê agirê Newrozê û gowa jî xwest di nav de cî bigirin wê were dadan. Li alî belê li aliyê dîtir ez dixwazim hîn zêdetir derbarê alîkariya de biaxivim heger dema te hebe Aras. Belê kerem bik Zîwer. Ev alîkarî bêguman jimara alîkariya jî diha mezin e û xwegihandin yanî hetanî bi roj bi saetên roj incex em dikarin kar bikin ji ber Bi şev gelekî tevger nayê kirin yanî jî bi rastî bi carekê nayê kirin. Ji bo wênakê her roj yanî hêza belavkirinê hetanî bi astekê ye. Ji bo wênakê gelek divê gol gazin çêdibin ser malperên civakî û em dibînin dibêjin ev çend roj e li vê derê nehîne negihaye me. Em tekez dikin ku yanî hemî gundên ku hatina Hedefgirtin yên ku zirar dîtine ji êrîşên dawî ew gund hemî di lîstê de ne wê yek bi yek alîkariya wan bigihê wan şoya hineka duhok hawa yan ha alîkariyê digirin û di nava rojên were de her du rojê were pêşiya me de wê bi timamî ev mesele were çareserkirin. Balê bikişînim li ser balafirgeha Himêmîm ku di wir de jimarekî ne biçûçik ji xelkê heye lê mixabin Belkî xwegihandina wa yanî şevê dîtir kedekê mezin danûstandinê de hate kirin ku em karibin hinek alîkarî derbasî wê dirêjî bikin ji ber ku cihekî eskerî girêdayî Rûsa ye. Ji bo hinekî zehmetiya vê heye lê doh li vê dê baranekî xurt jî hebû evê yekê jî rewşa koçberên ku li derve ne daha zehmettir kiriye. Belê. Zîwer ez dixwazim bi pirsek de wilo em tevlîbûna te bi dawî bikin. Gelo Ev demeke tu di nav wa de yî. Tenê alîkarî ji war lazim bû, alîkariyên em bêjin lojistîkî yan alîkariyên din jî ji xelkên elewî re lazim in? Ez hinek tişta li ser ku min ji axaftinên şandeya ku îro hatî ez bigirim. Ev yek gotin gotin seferberiyekî cîhadî li hemberî pêkhateyên elewî hate çêkirin ne li hemberî ew kesên bermahiyê rejîmê bûn. Hinek çîrokên taybet yên bi êş rastî gotin. Her wisa behsa wê yekê kirin ku ji niha û şûn ve em ê li her kesî ewle nebin. Ewlekariya me bê parastin. Em na bawer nakin ku Sûriye Sûriyeke navendî wê karibe bibe bersiv ji Sûriya pêşerojê de ji bo tekezî li ser wê yekê kirin ku divê Sûriyeke ne navendî were avakirin. Hinek helwestên xwe yê siyasî jî di vir de bi rastî nîşan dan. Ew jî li ser esasê metirsiyên piştî van komkujiyan bûn. Belê rast e. Nûçeganê me hevalê me rojnamevan Zîwer Şêxo em te gelekî spas dikin ji bona kê keda te her wiha parvekirina van agahiyên ku te bi temaşevanên me re parvekirin gelekî spas.